Berdevkê fermiyê Hêza Sûriya Demokratîk PYD Talal Silo ji Sûriya Demokratîk cuda bû. Li gorî agahiyan piştî çend demijmêran ji cudabûnê ji bo Tirkiye hat veguhestin. Malperên mîdyayî belavkirine ku sîxoriya Tirkiye rola wê di wê cudabûnê de hebû. Ji bo ku Silo bixwe Tirkomaniye. Piştî ku derbasî deverên dibin destê Mertala Foratê de bûn. Yekser Silo ji bo Tirkiye hat veguhestin. Ebu Farok serkirdeyê Lîwaya Şîmal dibêje ku cudabûna Silo bi hemahengî li gel Mertala Foratê bû û dibêje ew operasyonên ewlehî bû bi hemahengî mezin bûn. Di heman demî de red kir ku behsa awayê cudabûnê bike û daxwaz kir ku giringî bidine vî boyerî. Di heman demî de aliyê Tirkiye li ser proseya cudabûnê behsa ti tiştî nekir. Herwiha Sûriya Demokratîk ta kêlîka amadekirina vê raportê tiştekî fermî dernexistiye. Talal Silo bixwe Tirkomaniye ji kesayetiyên diyar bû yê Hêza Sûriya Demokratîk. Piştî cudabûna Silo Sûriya Demokratîk Rêdor Xelîl wekû berdevkê fermiyê Sûriya Demokratîk serokê têkeliyên wê yê giştî destnîşan kir. Talal Silo di sala 1965 li bajarokê Raî yê bi ser Helebê ve ji dayîk bûye. Di sala 1985 de tevlî nava artêşa Sûriyê bû û di sala 1987 bû mulazim û di sala 2004 de ji artêşa Sûriye cuda bû û nêzîkî 20 mehan di zîndana Sêdnaya de mabû. Piştre bû serkirdeyê Lîwa Selacîqa yê ku beriya 4 salan bi piştevaniya Tirkiye hat damezrandin. Piştî ku pêştevaniya taybet bi Lîwa Selacîqa kêm bû, Silo ji wî lîwayî cuda bû. Tevlî cêşi Siwar bû ku ew girop jî li gel çend giropên din bûne yek dibin navê Sûriya Demokratîk û bû berdevkê fermiyê wê hêzê. Lê sedem û çawaniya cudabûna Talal Silo taniha nezelal e.